Belê temaşevanên hêja nûçeyê xwe berdewam bikin. Partiyên siyasî yên Kobanê bi daxuyaniyekê salvegera nehemîn a rizgarkirina Kobanê ji çeteyên DAIŞ'ê pîroz kirin û gotin, Rizgarkirina Kobanê bû destpêka tunekirina DAIŞ'ê ye. Di daxuyaniya partiyên siyasî de hate gotin, Bi saya YPJ, YPG, welatparêzan û bi desteka koalîsyona navnetewî, Kobanê rizgar bû û bi ser ket. Her wiha partiyan anîn ziman ku piştî Tirkiyê fêm kir ku êdî çeteyên wê nikarin armancê wê pêk bînin, wê bi xwe êrîşî herêmê kir. Partiyan bang li civaka navnetewî û rêxistinên hiqûqî, Netewên Yekbûyî û Koalîsyona Navnetewî kirin ku rê li ber êrîşên dewleta Tirk a dagirker yên li ser saziyên sivîl bigirin. Partiyên siyasî yên Kobanê destnîşan kirin ku heta Sûriya demokratîk a pirreng û nenavendî pêk were, ew ê berxwedan û tekoşîna xwe bidomînin. من جبهة النصرة ومثيلتها من تنظيمات الإرهابية والهجوم الداعش على مقاطعة كوباني في 15 أيلول عام 2014 بهدف قضاء على حالة الديمقراطية التي كانت يعيشها الشعب.